Rapporta Nûçeyên Kurdî ji Orient News roj baş. Deheyama pevçûnên golêderdora Balafirxaneya Tebqayê diqewimin, hat ragihandin ku hejmareke mezin ji çekdarên Daişê hatin kuştin. Jêderên leşgerî ji nava hêzên Sûriya Demokratîk diyar kirin, ku doh çekdarên rêxistina Daişê êriş birin ser Balafirxaneya Tebqayê ya li gundewarê Reqayê. Lê şervanên odeya Xezeba Feratê ew êriş bi temamî têk birin, û li gorî agahiyan di encamê de bi dehan çekdarên heman rêxistinê hatin kuştin, heroha şervanan hejmareke çek û cebelxane jî bi dest xistin. Li hêleke din hate zanîn ku rejîma Esed doz ji peyedê kiriye da bendava tişrînê li Bakurê Helebê radestî wê bike lê Amerîka razî nebûye. Li gorî agahiyan beriya çend rojan şandeke rejîma Esed li bajarê Minbicê bi berpirsên peyedê re civiya bû û di wê civînê de rejîmê ji berpirsên peyedê xwestibû bû ku bendava tişrînê ya ji aliyê hêzên hevpeymaniya navnetewî û hêzên Sûriya Demokratîk ve hatibû kontrolkirin radestî hikûmeta Esed bike. Lê berpirsên peyedê ji şanda rejîmê re gotibûn ku ew nikarin bendavê bidin wan ji ber ku Amerîka nerazî ye û ew xwestek red kiriye. Li bajarê Minbicê beşeke nû ji serbazên Rûsî û yên rejîma Esed li gel hejmareke tirimbêlên leşgerî gihane bajêre. Jêderên xwecehî ji bajarê Minbicê diyar kirin ku hejmareke serbazên Rûsî û yên rejîmê bi heşt tirimbêlên leşgerî gihane bajêr û derbasî navendeke hêzên Sûriya Demokratîk bûne. Wan jêderan da nazanîn ku heşt tirimbêlên barkirî li heman navendê hatine valakirin bê ku were zanîn bêbarê wan çi bû. Piştî re civînek li gel fermandarên YPG û berpirsên PYD li dar xistin. Piştî bidawîbûna operasyona Mirtala Feratê, îro hikûmeta Tirkiye ji hin ketîbeyên rikberiya Sûrî re gotibû ku amadekarî bo operasyoneke nû li Sûriyê tê nekirin. Li gorî rojnameya El Hayat di Tirkiye di piştevaniya ketîbeyên rikberiya Sûrî de berdewam be û dê hêzên rikberiyê ji herêma Til Abyadê ber bi bajarê Reqayê ve bide da ku wan beşdarî şerê rêxistina Daişê bike. Kurta nûçeyên me bi dawî hatin dem baş.